Himdarê dezgehên Kurdî yên Sovyetê, mamoste, nivîskar û helbestvan Casîmê Celîl di sala 1980 da li gundê Quzulquleya dîgora Qersê ji dayîk bûye. Pêşiyên wî di sala 1882 da ji Eintaba Agiriyê hatine vê herêmê. Li wê gavê ev herêm di bin destê Ûrsêtê de bûye. Heya şerê cîhanê yekemîn hemû gel û baweriyên cuda li vir bi hevra wek malekê dijîn. Lê dema şer û taybetî jî dû şer, ev herêm ji bo gelên kêmar dibe gorla xwînê. Leşkerên Qerebekir davêjin ser gundê Quzulquleya Dîgorê. Di sevdînê Oseyê apê Casîm jî nav da hemû mêran digirin û dibin. Celîlê bavê Casîm ne li gund bûye. Ji ber wê jî mirinê difilite. Lê dema ku tê û xeberê dibîse diçe hewariya birê xwe. Lê mixabin çendekî şûnda xebera kuştina wan digihîje gund. Cewahîra diya Casîm ji Kerban'a dimire. Sê xuşkên Casîm ya ber bistanê dê û ya ji wê mezintir bi birçîna dimirin, xeceya xuşka xwe jî di dema rev û bezê da wenda dike. Meytê bavê min dijmina neda, ew xirab kira lê bikira etav. Niha derdê min gelek mezin e, ev şer û dewa temam ser min e. Ev çi zaman e, ev çi dinya e. Erê, Casîmê piçûk ji ber xezebê tevlî êlê direve derbasî alî Sovyetê dibe. Bi tena serê xwe maye û bêkes e. Wî li Gumriyê di sêwîxaneyeke Amerîkayê de cih dikin. Li sêwîxaneyê Heciyê Cindî, Emînê Evdal, Cerdoyê Genco qasî 30 zarokên Kurdan hene. Casîmê Celîl wan rojan wiha bibîrtîne. Me bi hev re Kurdî xeber dida. Me behsa dê û bavê xwe dikirin. Kilam digotin, bi hev re şad bûn û bi hev re digiriyan. Casîmê Celîl 4 salan li vir dixwîne. Ji dûr re xandina xwe Celaloğliyê berdewam dike. 3 salan jî sêwîxaneya li vir dimîne, xandina navîn li vir xelas dike. Ji dûr re bo xandinê derbasî Yerîvanê dibe. Li vir jî disa di sêwîxaneyê de distire. Li gel xandinê pîşe jî hinî wan dikin. Casîm jî karê elektrîkê hîn dibe. Ji dû vê xandina 2 salan qasî 2 salan di vî karê elektrîkê de dixebite. Lê hewaskarê xandinê ye. Di sala 1927 da kar dihêle û disa berê xwe dide xandinê. Ji wê şûnda jî 4 salan li Bak û Tbilîsê di dibistana leşkeriyê de dixwîne. Di wan salan da dibe endamê Partiya Komûnîstan. Di yekê çileya sala 1931 da li Rewanê di Rêveberiya Erebê Şemo da Enstitûya Mamosteyên Kurdî ango Teknîkoma Kurdî tê vekirin. Çend mehan şûnda Erebê Şemo ji bo perwerdê diçe Lenîngradê. Casîmê Celîl bi biryara her sê komarên Qafqasyayê ango ya Ermenistan, Gurcistan û Azerbaycanê dibe rêveberê vê enstitûyê. Casîmê Celîl di heman demê de mamostetiyê jî dike. Hevalên wî yên zarokatiyê Emînê Evdal, Heciyê Cindî, Cerdoyê Genco jî gelin mamostetiyê dikin. Zimanzan û xemxorê zimanê Kurdî İshak Maragulov jî li wir e. Li wê gavê devî 7 salî ye. Maragulov a Sûriyê di nav Kurdan da mezin bûye û pir bi bext e. Alfabeya Kurdiya Latînî bi alîkariya Erebê Şemo amade dike. Maragulov di enstitûyê de dersa alfabeyê dide şagirtan. Casîmê Celîl bi xêra enstitûyê xanima rizgor nas dike û dizewicin. Ez distirêm şev û rojê sevate. Birû bijank min kil dane sevate.
خورتê nazik, xortê tûre, zû were. Du şeve min xew ji çava herimandiye. Xortê nazik, xortê tûre sevate. Xanima Rizgo di enstitûyê de şagirt bûye. Di rastiya xwe de Xanima Rizgo ne xerîbê wî ye. Ji heman gundî ne. Xanima Rizgo bi xwe jî ji Quzulquleyê ye. Ew jî şeniyên malbatê di wî şerê de winda dike. Dê û bav pêşçavê wê tên kuştinê. Wê gavê 5 salî bûye û wê sêyûxaneya Aştarakanê de cih dikin. Berpirsyarê wê sêyûxaneyê Nûrê Polatov bûye. Nûrê jî keçeke êzdî ye, xwande ye. Ew bi xwe jî ji gundê Xerebet Dîgorê ye, cîranê gundê Quzulquleyê ye. Di enstitûyê de ji her sê komarên Qafqasyayê du-süd pênce keç û xortên Kurdan dixwînin. Hemû mesrefên wan dewlet hildide ser xwe. Casimê Celîl pêkhateya enstitûyê wiha bibîrtîne. Tê bigota ev malek e. Xwendekarê herî biçûk 15-16 salî bû. Forma malekê bûn. Zarê malekê bûn. Wextê yek nexweş diket, gişk dorê diciviyan miqatîlê dikirin, xwarin jê redanîn, nan jê redanîn, ji hev hez dikirin. Li wê gavê hema Ermenistanê bi tenê qasî 45 gundên Kurdan hene. Mamosteyên ku enstitûyê xelas dikin, van gundan û gundên komarên din belav dibin, dest pê dikin dersên Kurdî didin. Ne bi tenê zarokan, mezinan jî. Casimê Celîl 2 salan li enstitûyê de dixebite. Dûra wî ji bo weşanxaneya Devleta Ermenistanê ya beşa pirtûkên Kurdî pêwirdar dikin. Hemû pirtûk bi tîpên latînî ji vir tên weşandin. Pirtûkên dersan, yên helbestan, destanan û çîrokan. Hema 10 cire pirtûk tên weşandin. Ew hevalên wî yên zarokatiyê Heciyê Cindî, Emînê Evdal û Cerdoyê Genco li vir jî pêrane. Wezîrê Nadir û Çerkez Bakayev jî tên digihîjin wan. Di weşanxaneyê de kadroyeke baş tê ava kirin. Pirtûkên Casimê Celîl yên derbarê dersan da jî tên çap kirin. Di 8 Hazîrana sala 1934 da Komara Ermenistanê li bajarê Rewanê bi alîkariya Rewşenbîr û Zimanzanên Kurdan konferansa Kurdzaniyê li dar dixe. Casimê Celîl jî nav da Heciyê Cindî, Erebê Şemo, Ahmedê Mirazî, Qanadê Kurdo, Çerkez Bakayev û gelek Rewşenbîr û Zimanzan beşdarî vê konferansê dibin. Casimê Celîl derbarê wêjeya Kurdî da gotareke têr û tijî pêşkeşî PKK'yê dike. Di van salan da helbest û berhemên wî yên berhev kiriye jî êdî pirtûk û rojnameyan da xwe nîşan didin. Dibin vê dava geşta ez, xwezîl bibûma kevokek. Min bida baska bilez, bigeriya mal dinyayê. Bikira qîrîn û bistrama kilamên edlayê. Ve dengê min belav kira her çaralî dinyayê. Casimê Celîl di sala 1936 da dibe endamên nivîskarên Ermenistanê. Di salên şerê cîhanê duyemîn de di ser çanda gelên kêmar da xezaba Stalîn dibare. Alfabeya latînî tê qedexekirin, hemû dezgehên gelan tên girtin. Ji bo Casimê Celîl sînorên fêrbûn û xandinê tune. Ji wê şûn da fêrî zimanê Rûsî dibe. Dest bi xandina bilind dike, heya sala 1941 di zanîngeha Yerîvanê de ewlîn ser dîrok û wêjeyê dixwîne. Ji dû wê jî beşa hukukê xelas dike û demekê parêzertiyê jî dike. Ji dû mirina Stalîn demsala welat diguhere. Casimê Celîl di sala 1954 da diçe Moskovayê. Beşdarî Kongreya Duyemîn ya nivîskarên Sovyetê dibe. Li wir amûra dengqeydkirinê distîne. Bi vê dengên dengbêjan
û sazbendan qeyd dike. Ev ê derê radyoya rewanê veke. Casîmê Celîl wê pêvajoyê wiha bibîrtîne. Min gelek Kurd dihanî malê, mêvanê me zehf bûn. Me kilam dinivîsî, gotin dinivîsî. Me serî da ku em Ermenistanê de devî 5-6 hezarin. Gotî di radyoyê de bi zimanê Kurdî em xeberdanê bikin. Min bi telefonê ev stran û meqamên qeyd kiribû ji hevalên dewletê re dişand, digot hela bibêhin ha Kurdî çawa distirên, çawa meqama dixin. Wan dipirsî em ji ku dibêhin, min jî laqirdî dikir digot hûn dibêhin ji radyoya mala Casîmê Celîl. Ji wan hevalên wî çend kes tên serdaniya wî. Bi çavê serê xwe vê xebata wî dibînin. Pirsê didin ku yê radyoyê vekin. Di roja yekemîn ya sala 1955 da dibin sîwanê radyoya rewanê da wek xelata sala nû beşa Kurdî tê vekirin û deng û maqamên Kurdî ji ser radyoyê belav dibin. Berpirsyariya radyoyê jî didin Casîmê Celîl. Ji xwe ew jî ji xwedayê xwe tiştekî wisa dixwaze. Nûrê Polatov jî wek pêşkeşvan bêwirdar dikin. Ji ber ku Nûrê bi Rûsî xandibiye vê ser devoka wê bandor kiribiye. Hin dengan zor derdixe. Dûra ordîxanê Casîm jî ji bo amedekirina tekstan dest bi kar dike. Hem jî dest pê dike pêşkeşvaniyê dike. Weşanên radyoyê ewilîn li 2 rojan carekê û 15 deqeyê. Li ser hevdîtinên Casîmê Celîl di dawiya salê de weşan dibin rojane. Lê civak tî û birçîyê dengê xwe ye. Jê daxwaz dikin ku bila wextê weşanê hinekî dirêj be. Casîmê Celîl jî vêya radigihîne rayedaran û weşan rojane dibe nîv saetê. Eleqederî bêtir mezin dibe. Civak ji vê xizmetî pir razî ye, vê razîbûna xwe jî ji her derê tînin ziman. Pir naqşîne, weşanê derdixin saetekê. Ev ê çend salan şunda derkeve saet û nîvekê jî. Heciyê Cindî, Emînê Evdal disa xwe pê radigihînin. Ji bo bernameyan tekstan dinivîsînin. Nivîskar Nihat Gültekin derbarê vê pêwîra Casîmê Celîl da van agahiyan dide. Karê Casîmê Celîl yê dîrektöriyê heya Nîsana sala 1958 berdewam dike. Ji wê şûndatir Xelîl Muradov dibe serok û gelek salan kar dike. Casîmê Celîl jî ji wê pê ve redaktoriya beşa muzîka Kurdî dike. Wî karî dimeşîne heya kanûna sala 1963. Heya sala 1963 di radyoyê da 1200 stran û maqam tên qeyd kirin. Bi hemana wayî hevpeyvîn. Ji dû wî jî di sala 1967 da Cemîla Casîm vî karê redaktoriya beşa muzîka Kurdî hildigire ser xwe, heya sala 2002 dan didomîne. Mala wan wek navenda çandê wek dibistanê ye. Çar zarên Casîmê Celîl û xanima Rizgoçê dibin. Ordîxan, Celîl, Cemîle û Zînê. Hemû jî xwandinên bilind xelas dikin, nîşanên mezin hildidin. Barê pirtûkxaneyekê pirtûkan diafrînin. Dema ku di mal da bav û zarokên malê bi Kurdî tiştekî amade dikin û li hev nakin diya malê. Xanima Rizgo bi Kurdiya xwe ya letîf û fesîh mijarê sererast dike. Gotina wê ji bo wan wek zagonê ye, ser nîqaş nakin û li gorî pêşniyara wê xebata xwe sererast dikin. Ez gula biyanî me, hêve nebûyî. Ser min xwenav e, xwenav û xûsî. Ku destê xwe nedî min, pelê min venabin. Ku destê xwe nedî min, ez bên xweş nabim. Ez gula biyanî me,
ez gula çiyayî me ji te dûr. Casîmê Celîl ji bo çand, huner û dîroka gelê xwe mîrateke mezin iştiye. Çendî çend dezgev vekiriye, lê xwedî derketiye û mezin kiriye. Dehan pirtûkên dersan, helbestan, destanan nivîsiye û wergerî kiriye. Di sala 1958 da rayadar roja ji dayîkbûnê jê dipirsin. Dixwazin qeyd bikin. Lê Casîmê Celîl rojbûna xwe nizane. Ji ber ku mezin hatine kuştinê û kesî zanibe jî tune. Tê mal û hevjîna xwe xanima rizgo dişewîre. Her du bi tev rojekê diyar dikin. Dibêjin ji bo pîrozkirinê bila payîz be, bîn bereket bêtir zêde, bila 24 cotmehê be. 40 salî şûn da şeva 24 cotmeha sala 1998 da ango di vê şeva diyarkirî da Casîmê Celîl jiyana xwe dest dide. Ew xanima rizgo niha li rexhev di xewa ebedê dane.